Kadriyesen Amerika boğan kir, wan jî Kurdan kir. Li Bakurê Kurdistanê zilm, îşkence ku ji aliyê dewletê ve li Kurdan tê kirin, bêrevestan didome. Her carê li deverekî Bakur agahîn îşkenceyê tên bihîstin. Oriyê rastexînê dewletê li dijî Kurdan bi rêbazên cuda derdkeve holê. Piştî hovutiya ku ji aliyê polîsan ve li navçeya wêran şêrarî heye li zarokê 16 salî Muharrem Aksem hat kirin, li Êlihê ji aliyê leşkeran ve îşkence li welatiyê hat kirin. Veka ku tê zanîn di 25 Adarê de polîsên ku perwerdeya Guleberdanê didîtin, berê guleyên xwe dabûn ser Aksem û bedena wî ji guleyan kirbû mîna kunên seradan. Ji ber vê bûyerê hê jî lêpirsîn derbarê tu kesê de nehatiye destpêkirin û hesab ji kesê nehatiye pirsîn. Piştî vê bûyerê Wezîrê Adeletê Bekir Bozdağ ku tev li weşana zindiya televizyoneke bû, derbarê îşkenceyê de axivî û gotinê ku tu kesê jê bawer nekirin kir. Bozdağ wek qet bedena zarokekî Kurd bi guleyên polîsan nebû bimîne seradê. Angaj kir ku îşkence li tu kesê naykirin û di vê derbarê de îftiral polîsan, leşker û gardiyana tê kirin. Di esasê xwe de ev gotina Bozdağ gotinê xwedî derketina li îşkenceyê ye. Bozdağ bi van gotinê xwe nîşanê me dide ku li ser xeta Wezîrê Karên Hundir Suleyman Soylu'yê. Her wiha heta jê tê naxwaze serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli ku beriya çend salan bi gotina dikare pêjez kirdim û azadim. Kesê bi zimanê wî negirtiye. Lê bila bizanibe ku gelê Tirk wî derxistiye qonaxa herî bilind. Kesên ku bibêjin em ê ji bo Kurdistanê bixebitin û tiştên bên serê wî divê qebûl bike. Hişyar dikim bira Bozdağ baldar be. Geflê xwaribû û gazina jê dike. Li ser vê xwedî derketina Bozdağ al îşkenceyê û fikara wî ya li gazinên Bahçelî di 21 Adarê de leşkeran bi ser gundê tu moqeyî navçeya Xezo ya Êlihê de girtin û bi lêdan û îşkenceyê 15 gundiyan binçav kirin. 10 gundî heman rojê de hatin berdan. 4 gundî piştî 4 rojan hatin berdan û gundî bi navê Sadullah Karabaş jî hat girtin. Ji 4 kesên ku piştî binçavkirina 4 rojan hatin berdan, Yahya Karabaş îşkenceya ku li wan hatibû kirin vegot. Bi vegotinên Karabaş derket holê ku leşkerên Tirk, tiştên ku leşkerên Amerîkayê di sala 2003 de li Silêmaniyê bi ser wan de anîne, wan jî di bin çavan de bi serê gundiyan de aniye. Ez xala biyara kişandina kîsê xistin serê leşkerên Tirk dikim. Di sala 2003 de dema şerê Amerîka û Iraqê de fermandarekî Amerîkayê komekî leşkerên Tirk girtibû û kîs kiribû serê wan. Leşkerên Tirk vê bêrûmetiya leşkerên Amerîkayê ya li hemberê xwe di ser gundiyên Kurd de ceribandin. Leşkeran kîs kişand serê gundiyan ku binçav kirin û 4 rojan îşkence li wan kirin. Ji ber vê îşkenceya ku lê hat kirin, xwên rijiya serçavê Yahya Karabaş. Heke ku Bozdağ derbarê îşkenceya ku Karabaş hatiye kirin de daxuyanî bide, bi îhtimalek mezin wê bibêje. Ji ber ku Karabaş çavên xwe zêde mizdaye, xwe rijiyaya ser. Lewra çawa ku îşkence karê polîs û leşkeran e, wisa sergirtina îşkenceyê jî karê rayedarên mîna Bozdağ in. Ev îşkence ji bo ku Kurd negêjin mexseda xwe li wan tê kirin.